Hunera dengbêjiyê tevî ku ji aliyê genc û ciwanên Rojhilatê Kurdistanê ve her ku diçe zêdetir tê zindîkirin, ji aliyê nifşa berê jî girîngiya xwe ji dest nedaye. Yek ji dengbêjên ku temeneke wî heye Xelîl Şe'banî ye, xelkê gundê Gêsiyana Mirgewera Urmiyê ye. Ew niha jî dengbêjiyê her dike û ji stayla dengbêjiya Şakroyê navdar hez dike. Stranê wî jî dibêje. Xelîl Şe'banî giliyekê ji hunermendên nifşa nû dike dibêje ku ji bo her kesekê nabêjin, ji bo hemû nifşan nabêjin. Daxwazê dike ku bila peyv û stranên hunermendên nû li ser bingehên dewlemend bin. Dîlber çavê reş û bilew û ek çavê te ne ye. Ji xwe re dibê tu yê bûye sebebê gelek êca qîzin û bikê te rû. Min jî hût wer şaîrayê gudarî kirê wekî Ne'met wekî xalê min Ehmed Ehmedî bû ku laje digotin. Em ji hût wer piçûk bûn çûyne wer di rûniştîne xarê û ewan laje digotin Elî Goran ta laje digotin zor meselem. Me ev loje meselem ku girtine wan girtin. Hindekî jî li wekî ew dibêjin li kasêta me yê digirte. Kasêta wekî lojê meselem Mehmed Emîn Hatemî ne wekî lojê Hacî Mihemed Melekî ne ewana ku şaîrê îre bûne. Têwa li wê eyfê û cotekê gulê Urisiyê berdane li ber bejna mişarê çeto. Dekorayê li çayê min û te bikeve û pişti mişarê çeto çe'kî tu mêçay bine mala babê min û te da nemawn. Îro şerekê li me çêbû li çayê erebiyê li kevrîkê bikeye. Ma xwe eyfa min ê li girtin û kuştina mêran û egîda nayê eyfa min ê têwo li vê eyfê. Berê meselem ku li dîwana ta negotin lajê dîwanî digotinê. Êdî laja kiçik û kurkekê nedigot yanê ya siyasiyekê nedigot yanê bi kabrayekî ne hel digot he hût we. Laje hût û tate gotin meselem işq û elaqa hemû kesê dixwaste we yanî ew laje. Ne tenê ya yekê ya duya. Qijino bikê me serhedê xwe çê dike û ê û ê û e nexê û ê û ê û e şandeyên. Qîzê bendê mehela jêrî bendê mehela jorî xorto dibê bendê mehela û ê û ê û e mehe û ê û ê û e landeyên. Kesek bête mal de erê wila ez strana bû dibêjim me ke daxwaz kire he ne li mal de. Her hel ciyekê hebîtin ez î destxweş im. Wet hûn ye ku wekî hinde şaîrê qedîm ku nav lê naînim heta straneke digotin çawê Cemaetê awlê tînan. Ez jî hûtû nîme. Nûrê dibê rizgol û lawo Ez ê li bextê te me tu yê were min ê nerewîne Nehavêje şikewta gulê li berê rewarê pîsewarî kewne.